Awarên Şingalê heşt sal derbas kirin li bin xîveta di werzê zistanê de li ber serma û baranan, di werzê havînê de li ber germê û xîvetên diryay û kevin. Li vê dawiyê, Parêzgarê Dihok Doktor Elî Teter, biryar da her awarek li her kempeka awaran maf heye xîvetên xwe biguherîtin bi blokan. Me jî rabû çadir girtine blok û ser hesaba xwe şexsî. Lê em heta niha çi tişt ji xelkê aware re nehatiye xesisandin ke innehu bloka jî re bînin ya min e dima ta ew cihatên manî bi rastî me divê ev hikûmet û cihatên manî û munezimat misaade alimê bikin yên belengaz in alim nikarin hemû hemû nikarin ser hesaba xwe şexsî çêkin. Û hûn jî zanin yanî weke hero çadir jî diçewtin. Bi zehmet e êrekê li çadira de vêja heke me divê hikûmet û cîhatên manî misaade alimê bikin da bigine blog ji xwe re. Ji min nayê sewqim. Zilamê min jî wiha min vê dişixulê. Xwedê wed'ê me di van çadira de ney qenca. Hemû laylonên Û wed'ê me ney qence ji me nayê meselen em ji xwe re ava bikin ke misadeyeka me bikin mala wan ava em jî ke çadirkê di xwe ji xwe re kine blok. Zivistanê bi xwedê tî de min cemidên hemû baran e ketên hemû dilopa dikin laylonê di wan hemû riziyana ji me nayê min ji xwe re ew kin. Ew karker û hostayên bo awaran kar dikin her aware ne. Ed harîkarên digel wan awaran yên bi xwe xaniya ava dikin, bi bihayê guncayî kar jê re dikin. Ji deh çadira yek çêdike em xaniye nîne. Gelek jî çênakin. Heke misaedeyeke wan bigirane hemû wan çêkiriba gelek baş bû. Eh. Hîn wek yanî hîn çi harîkariya dikin? Wek meselan eve tu lebaxê hîn çi harîkariya dikin? Wek ez çimil derekê bîjim şêstî bişixulim ez ê bi çêlî şixulim misaeda wan kim a. Em zan wed'ê hemû çilwa. Em misaedê dikin tiştê ji me bê em jî texsîr nakin û eh. Ta ku niha ew rêveberiyên peywendîdar bi koç û koçber û awaran ve çi harîkarî bo awaran nekiriye ji bo xîveta biguhirin bi blokan. Rêveberê koç û koçberan Pîr Deyan li ser vê biryarê zanyariya dide Dengê Emrîka. Ji ber ku eva bo mayê heşt sala ye xelkê me di bin xîveta dijîn û ji ber ku bûyerê di agirberdana xîveta zêde bûn, ji ber wê kêşî çendîn cara me seredana kampa kir li gel rîspî û muxtaran em rûniştine xwarê. Çendî kombûn encam dan wê kem gehîne rêkeftinegê ku dîzayneke taybet an ku xarîteke mişterek bête çêkirin da ku tecawiz ser qaîdêt wan nête kirin. Her wisa teehedegê, soznamegê dê wî nazihî wergin aware ku roja kî roja ev kempe bêne valakirin daxwaza çu qerebûnê nekin. Ji ber wê kêşî îro jî kombûnek me encam da. Ez niha Xwedê sibey em dê Gehîne dawî ew ê û em me vêga rê daye wan ku navê xwe tomar jî dikin. Ev biryare bo awaran hat piştî çendîn bûyerên agirberbûnê li kempên awaran çêbûn. Li parêzgeha Duhok 21 kempên penaber û awaran hene, pênc yêd penabera û 16 yên awaran. Selam Balayî, Dengê Emrîka, Duhok.